Esselamu Aleyküm. Ez dengbêj Nadir Patmosê kira Komê. Ez ê kulama Saniye Xanım ji we re bînme ziman. Saniye Xanım öğretmen bîye. Mêrê wî jî öğretmen bîye. Navê mêrê wî Muhsin bîye. Xelkê navê xaskê wî Zelêxa. Zelêxa xelkê Patmosa me bîye. Yani akrabayê me tên. Evanal taşlı çay bune acem eviye acemci öğretmen bir havalı ev bune rojeki jxara qavi oyun leistine acem dili bir pey nebaşi eviye pey tişte nerin eviye çaberdaya Saniye Hanım dibêje Muhsin dibê rabelo em hena xara turekî bavêjin dibêje mêrê Saniye Hanımê wata ku dibe rêda dibê mera kîlo sêv bistîne em xara rêda bixwin wata kîlo sêv distînin ji bin aha kemne rê diçin dibê de kêra xwe dexin pê sêva bixwin Muhsin mêrê Saniye Hanımê dibê wele kêr mera tune ya dibê tu çat bê kêr dibî destê xwe qeska davêje li ber wî seva emîn be ku kêr pêra tune têne xwe de kêr pêra tune kêrî be xwe derdixe bi qeleşî çend kêra lê dixe li Muhsin jî boxûrcî bûye güreşçî bûye zexm bûye bi birîndar olarak dîsa acem davêje erdê dikeve ser acem binî ba kêra lê dixe werxastin Muhsin dikuje Xwedê heqî wî jî zaten nahêle eva üzetî wî ez bêjim zav dirêj dike hetanî weta mehkema wî da wî esnayî da jî Xwedê rehma xwe lêke xasiya Saniye Xanimê Zelêxa diçe cem kurê xwîşka xwe navê kurê xwîşka wî Ehsan e kurê Henîfa ye navê xwîşka wî jî Henîfa ye diçe cem xayînê atêşê dike hînî silahê dike demaçe çakî dibê ew çi bike son dixwe bi sozê namûsê dibê ez wê heyfê ez ê derxim werhesilê ecem jî tabî zengîn bûye savcî hakim savcî Tahir Bek hebûye wî çavî ceza reîsî bûye efendimê xwe ra bêjim Şeref Yazıcı avukatî wî bûye wata ku evana radibin mehkema wî bêtîne mehkemê da Saniye Xanım dibêje xasiya xwe dibêje Hecî Zelêxê dibê xasiya min tu hêviya min bê lê ez ê heyfa mêrê xwe vekim dibê jî înan nake dibê de tu were min re Qur'anê son bixwe ku tu yê vekî jê re son dixwe dibê ez ê heyfa mêrê xwe ez ê vekim demaçeyê dixine ber xwe wata çine mehkemê derê mehkemeyê evê mehkemê dewam dikin heta êvarê ser da tînin mesela paşê mehkeme başlamış dike gardiyan dibêjin vana arama ku weta ku dibê arama Zelêxa yaşlî be tabî dibê wejme xêr e wanî xiste vê êvarê nale mehna mehkema kurê xwe jî heta lê dixe pêsîra xwe dike dibê here wana hilne hindir arama nekin wata çine hindir da rûtinên avukatê wan wê derê bûye ew Saniye Xanım jî kêleka rûniştin weta ecem tê diçe ha du sê metre dûyên weta wî îfade bidin savcî tabî perestandine xayîntî kirine rişvet xwarine radibin berata wî dixwînin weta ku berata wî ecemî dixwîne ev ecem simbêlê xwe dide mînkî bênamûs here ku bênamûs e simbêlê xwe de çavê xwe ji Saniye Xanimê re diqirtîne ber lêvê xwe de dikene yanî îdî tu ji min re mayî Saniye Xanım wî çaxî ber xwe de dibêje dibê ku ez ê çakîl bêxim ku dibê ez ê çakîl lêxim Zelêxa xasiya wî ber xwe de dibê wek biro dibê evî çi ez xapandê me dilê wî jî li ecem de heye dibê evî berê min da kuştin heta aha düşûmîş dibe ser êdî pişta xwe de Saniye Xanimê ser avukatê xwe da weta xwe de xeber din dî ber xwe de dibê ku evî çil mikir falan filan weta ku dêne xwedê teq dengê gule hat jarjorekî vala dike dêne xwedê ku ecem li erdê ye xwîn jê dikişe dizvera weta adine dêne xwedê Saniye Xanım dema çewdî desta da aha weka ribût sekîn ye de di wî esnayê weta ku çûye atêş dersa atêşî dike perxûşkî jî re gotiye tu ku ola bilêre ve xûnê bimînin bisekin veke sîlekî lê xe heşî were serî sîlekî lê heşî tê serî dî pê be Zelêxa diçe xasiya wî diçe ser cinyazê ecem ra disene peynek didi serî ez mişke dibê ka teşberê min xêr bû heta ji bona wê yekî jî du sala ew jî ceza dixwe sî û şeş sal meebet ceza dine Saniye Xanimê weta ku Saniye Xanimê derdixin wê bişîne taşxana bazî dê Saniye Xanım vê carî çika ji wê niha ji we re bêje Nadirê kira Komê ka çi dibêje
Ay deli eli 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 we deli eli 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 ودليل صبرمو وذي بدياري قرك وصاشي وديد كدم انجي قتل خوني ماجي كدرا دلي من ترات مجار على بلنجي واخم لما بالا اخذ ضائع مدي حرمتك بوكنا داك دم سبني الرياطاش شاش ودي ضاج قراد قريا دلي متعمل ضاد شما بيشاوي حرمتي مني بكر مواجي موالي ذكر خوينجي بتركتي بالي ذكر باجي كات دردي خوش براي خرابي شمو قومي كدرا دنيا لك راجمو جريا مدي بحرمتها هاني نوطاني قازق ولنقي دربار يا دسم ضماد قيريا and the go de lo alo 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 we de lo alo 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 dera بخل بريندارة لدارة دنيا لكيلا بجيكي خوين قاتل بريندارة بسيجيا هز بري خدمة عدنيا كرك وصاشة ودي تبالا خبدي جبونا إفادة بابي فانيا وريا مدي چامي بلك بجنا زراب خانا دي جردا مدي المقر جيبر بعدنيا كرك وصيد چونج خراد مشيا خودي كلايا خودي خمالا طاهر بقيت من جزاري سيتي وصامجيا مدي دستي عجمي لداري كلام جغزتناني ندايري ترزي جزاري سراد موصر داري فيها مدي دستي خوابي توراقي في عجمي درخصت موجنا وأوراقان تواسيا مدي داني بوال سماسي والقراب وحردسنا بالسيئتنيا دتم بالا خبدي 450 ماده وقانونية دا برانية دا صافجي مبراتا في عجمية درخصت موجنا وقاندرا محكومان قرتيا قابا عجمي هاني براتا وياتبو خاندني مدي سنبيلي خباضا چامي خقربان دمود برلي بي خدا دكنيا مدي خيرة طابي حرمتي تعمل دا دستي صانية خانمي لبرقاشا كمبري چمتي زرم مكاد قريا دما چابال چكا درد خزمتي دما چند دستي بي حرمتي ضاد تقيا دهندري دايرا آغر جزاري سنلاش جنيازي مراري بي عجمي خمران دمال برفي شنغان مرميا مدي مراري ويلسر كيلك اخو القريا نخوش مراري ويدك شام مثل جمان كانيا دتبالا خبدي مدي تقنا قبلي راشرف يازي ابو قاتي ومشكلك دربيا حاكم بتمي صاجي دكتنا بني ماسا والصنداليا هنا بدني في حرمتي ضاك دمت وعقزت الراديواني في تركي درباس والجمد والي اجنبيا نبي حرمتي دهندري دايرة آخر جزار رئيسنا تبالا خبني دسني خلطاب وحيفا بابي وانياريا اجا كسنكي خضاني خيرات نجابك بر رئيسي دكور دارا همي آقري كلي دمالا وكت وزبر بختي وخذي كتموني ياردمك چيكن اجا چامي بلك بجنازر افجسان يخان ميرا اسد كورا يقان يغم بكسم ببابا ببرائي برادستي وحرمتي اللي داري كلام جنخيننا بيشان جونتي جندر ميسنجي هم بري ويننا تاشخانا بازي دينا وقاندارا محكومان قرتيا
Ez neminim ya adi az artıkım cime kes yatıra ya adi az artıkım belengaz yatıra ya adi وطا دستی ثانیه خانم لداری کلمچه دان بری ویدان تاشخانه بازی ده 36 سال جزا جرا بدین ثانیه خانم بخوا دیاوی کرمان جوابی قرا پاپاقراش دبیجم قرا پاپاق فردکی لسر خواه ترکی دبیجه و نهاج برا بیجه نادری کراکومی کوی چه بیجه بلی Anam taşlı çayda çıktı hem başın selamet oy oy anam ağrıya vardı koptu kıyamet kahrolsun savcı etti hıyanet ben razıyım mahpushane zindaniye zaret benden sonra var olsun kanun adalet anama söyleyin ben karalıyım gidin savcıya söyleyin dostlar ben yaralıyım aslımı sorarsın acem değilim kara pampalıyım aman oy oy zalimim oy oy yaralıyım oy anam taşlı çaydan çıktı çift oldu yollar evde bıraktım acı kürpe yavrular bağladım belime demaçemi oldum bir firar ağrıya vardım kimi üzülmüş kimi güler görenler ağlar intikam alırken gezerim dağlar benim yavrum için içerim yanar anama söyleyin ben karalıyım gidin savcıya söyleyin dostlar ben yaralıyım aslımı sorarsın acem değilim kara papalıyım aman oy oy zalimim
آه